Rewşa Rojavayê Kurdistanê li tevayiya Kurdistanê xemeke giştî ya ku peyda kirî, piştgiriyeke zêde li her çar parçeyên Kurdistanê her wiha li diyaspora jî bo Rojavayê Kurdistanê ya ku hatî nîşandan hebû. Cenabê Serok Barzanî daxuyaniyekê de îro spasiya hewlên Gelê Herêma Kurdistanê li her parçeyê Kurdistanê her wiha li diyaspora jî di vê derbarê de kir. Birêvebirê Hezkurdê Fethullah Elçî li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Vê rewşê jî em ê li gel rêzdar Fethullah Elçî bigirin. Dest bi xêratê kekê Fethullah. Xêrdar bê. Spas dikim serçava. Serkeftî bê. Kekê Fethullah nuha rewşa Rojavayê Kurdistanê bêguman hesteke neteweyî gelek bilind li tevayiya Kurdistanê peyda kir. Her wiha li Bakurê Kurdistanê jî. Lê ya Bakurê Kurdistanê ji te werbigirim, hestekî çawa li Bakur peyda kir rewşa Rojava? Belê, spasiya we dikim ku bo vê derfetê. Bi rastî rewşa Bakurê Kurdistanê, em li Bakur dimînin, Bakurê Kurdistanê zêdetirîn zextên dewletê, em bêjin zêde zêde li ser Kurda herdem çêbiye. Em bêjin ev 50 salê vê dawiyê Mixabin Kurdên me yên Bakurê Kurdistanê bi îdeolojiyan, bin em bêjin fikrên utopîk ango xeyalî wekû hîn jî dizanin wek biratiya gelan û filan gelek zehmetî kişandin, gelek rastî eziyeta vê gotinê û vê siyasetê kişandin. Bê bîra hewe sala 2014 wextê li Kobanê jî ew xeterî li ser Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê li Kobanê çêbî, cenabê Serok Mesûd Barzanî emir kir pêşmerge derbasî Rojavayê Kurdistanê kir. Sala 2014 ruhê kurdîtiyê, ruhê netewiyetê, em bêjin hişmendiya netewî wê demê jî zêde bî. Yanî em dikarin bêjin niha ev rewşa ku li Rojavayê Kurdistanê rû dayî. Girêdayî hesta neteweyî li Bakurê Kurdistanê bû weke pêleke nû? Belê, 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 sadê sad. Yanî min ji ber vê pêşiya vê gotina xwe min xwest ez behsa 2014 bikim. Wî demî jî esas hestên netewî derketin holê. Hemî Kurdên cîhanê, Kurdên Bakurê Kurdistanê, derbasbûyîna pêşmergên Kurdistanê ku bo Rojava, bo Kobanê, Kelecanê gelek zêde çêkir. Lê li wê derê de ez serî de siyaseta Kurd ya li Bakur û taybet ew kesê ku dibêjin xwe em neteweperwerê Kurd in, mixabin wî demî xweyîtî li wî rihî nekirin. Nekarîn wî rihî bidin pêş û wî rihî azad bikin. Lê ew êrişa li ser Rojavayê Kurdistanê ya herî dawî li Şêx Meqsûdê û em bêjin Eşrefiyê dest pê kirî û heta heta Hatin nêzîkî Hesekê bîn, Kobanê dûrpêç kirin. Li wê derê de me baş dît ku eger mesele bibe Kurd, mesele bibe Kurdistan, mesele webe mesele bibe Kurdîtî, Kurd yanî siyasetê, îdeolojiya dewletê, partiya, rêxistina tu tiştan nadin ber çavê xwe. Li Bakurê Kurdistanê û li her çar parçeyê Kurdistanê û li Kurdên cîhanê hemiyê Bi rastî li ser Rojavayê Kurdistanê hemî Kurd kirin yek. Rihê Kurdîtiyê vê carê zêdetirîn ket pêş. Ew kesê ku mesela îdeolojiya xwe dida pêş li Kurdîtiyê xwe yî derket. Slogana Bijî Kurd Bijî Kurdistan dan pêş. Û di vê dem yani li vê meselê de li vê mijarê de jî em dikarin vê bêjin, Cenabê Serok Mesûd Barzanî em wek Kurdên Bakur û wek Kurdekî neteweperwer em sipasiya cenabê wî dikin. Bi rastî xeteriyekî gelek dijwar li ser Rojavayê Kurdistanê hebî. Serok Barzanî derket çû li gel Papa rûnişt, Birêz Nêçirvan Barzanî li gel Fransa û dewletan danûstandin kir, Birêz Mesrûr Barzanî çû Dawosê. Yanî dîplomasiyekî gelek baş da pêş. Hemî kesê zanî ku Serok Barzanî serokê neteweya Kurd e. Kekê Fethullah her di vê derbarê de niha li Diyarbekirê konferanseke rojnamevanî heye. Em li stûdyo dimînin bi hev û dûre jî temaşe dikin. Belê Platforma Piştgirî û Parastina Bajêr a Diyarbekirê derbarê rênedana gihandina alîkariyên bo Rojavayê Kurdistanê konferansek rojnamevanî heye. Serokê Odeya Bazirganî û Pişesaziya Diyarbekirê her wiha berdevkê Platforma Piştgirî û Guhandina Alîkariyan jî konferansa wiha rojnamevanî heye bi hev dûre bibînin. Ew ew tirên ku barhilgirên ku nekarîn bigên Kobanê em gumanê me zêde kirine. Niha em dixwazin zanyariyên zêdetir bidin we. Kempînên me ji bo komkirina alîkariyan berdewam dike. Niha zêdetirî niha zêdetirî 40 barhilgirên mezin alîkarî hatine komkirin û ji bo ji bo şandinê amade ne. Ez dikarim vê bêjim. Her wiha em dixwazin ev dorpêçî rabe. û ev alîkarî bigihên navçeyê ji bo vê yekê tirên me barhilgirên me em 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 paş ve em ê vekişin û careke din em ê em ê kelûpelên nû li ser zêde bikin û em ê hewl bidin bi rêya desthilatê Dorpêç were vekirin, derî were vekirin û ew alîkariyê me bigên wê derê. Em em naxwazin alîkariya xwe li ser Çobend El Rayî rêkin, em dixwazin rasterast rêkin navçeyên dorpêçkirî. Em hêvî dikin em em dibînin li wê derê dê dê pirsgirêk rû bide ji ber wê me alîkariyên xwe vegerandin Diyarbekirê ew kempîn bi wî hawayî berdewam dibe bi rêya rêveberiyên herêmî û hemû saziyên me û platforma Diyarbekirê Em ê hewlên xwe berdewam bikin û ev alîkariyên ku hatin komkirin em ê di demekî nêz de bişînin Kobanê û dê bigihên armanca xwe. Spasiya we dikim. Niha jî ji bo vê proseyê aliyên ku li gel me bûn Ez mafê axaftinê didim hevşaredara. Milê Seroka Odeya Pişesazî û Bazirganiya Diyarbekirê Mehmet Kaya bû ku ew alîkariyên ku li Diyarbekirê hatine komkirin bi mixabinî ve piştî çendîn rojan ku li ser sînor jî man li aliyê Bakurê Kurdistanê nekarîn derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin niha ew alîkarî vegerandine Diyarbekirê. Mehmet Kaya destnîşan kir ku dê berdewamiya alîkariyan bikin, hêvîdar in ku dewleta Tirkiye rê bide alîkarî bigihin devera dorpêçkirî, bajarê dorpêçkirî yê Rojavayê Kurdistanê Kobanê. Bilêkekê Fethullah alîkarî kom dibin lê rê nayê dayîn ku ew alîkarî derbasî bajarekî dorpêçkirî bin û behsa mezlûmiyetê tê kirin, behsa ji te re bêjim piştgiriya bo mezlûman tê kirin. Rastî û kiryar kerem ke. Rastî û kiryar ji hev nagirin. Belê. Sebebê wê jî em dikarin bi zelalî bêjin dijminatiya Kurd e. Yanî eger wekî tê gotin eger Kurd û hemî neteweyên cîhanê ango ew dibêjin gel em dibêjin netewe, netew eger ku birayê hev bin çawe birayê mirov birsî bi, tazî bi an jî hewce bi dihatibi wê heta mirinê û tu rê lê nevekî ev jî li ser dijminatî û dijayetiya Kurd e. Û mirov nikaritin bi rehmê hêvî bike ji dijmina ango ji dagirkera. Mixabin yanî ez bawer nakim jî rê bê dayîn, rê nadin hindî ji wabê wê pêşî bigirin çunku sebebê wê esas li Rojavayê Kurdistanê ew destkeftinên Kurdên Rojavayê Kurdistanê Tirkiye serî heta îro li dijî wê siyaset meşandiye. Lê li Bakurê Kurdistanê we bi xwe jî ez bawer dikim hin xebat kirin û we karî destê alîkariyê bigihînin Rojavayê Kurdistanê. Bi çi awayî? Ji wê re jî bi rastî zanîn û rêyên zanînê eger mirov bide pêşiya xwe mirov dikaritin bigihînitin. Me jî wek Gelek hevalên xwe bi pêşengtiya Hereketa Zimanê Kurdî me xwest em hin alîkarî kom bikin û bigihînin. Destê birayê xwe yên Rojavayê Kurdistanê, xwişk û birayê xwe yên Rojavayê Kurdistanê me cihê baweriyê, cihê emnî em ku em bêjin dilê me pê rehet bitin ku em bizanin ve wê bigihê wê derê. Me ew alîkarî ji xwe hîn dizanin li Tirkiye qedexe ye li ser navê Rojava alîkarî bê komkirin. Me di nêv hevalên xwe de kampanyek da destpêkirin û qasî ji me hatî û me karî em ber hev bikin me anî Başûrê Kurdistanê me ew êmanetê ku li gel me me teslîmî Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî kir û eger ku yê ku li Bakurê Kurdistanê ango em bêjin li parçeyê din yê Kurdistanê an jî Kurdên cîhanê yên diyaspora eger bixwazin alîkariya Rojavayê Kurdistanê bikin Navnîşana wê, cihê wê eşkere ye, Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ye. Bînin bigihînin wê derê bi silametî wê derbasî wa bikin û me ew rê ji xwe re jê bijart û me bi silametî anî gihand destê wa û em pê wê serbilind in, pê kêfxweş in. Yanî Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî di asta hesta Kurdistanî de bûye ew navend ku destê wê alîkariyê Bigihê her kurdekî ku xwedan pêwîstî ye. Belê. Niha em dikarin bêjin Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî hewara kurdan e. Yanî wextê kurd hîn dizanin li Bakur û li Tirkiye jî erdhêjî çêbî beriya hemî dewleta dîsa Başûrê Kurdistanê û Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li hewara wa ew derê ku erdhêjî lê çêbî li hewara wa hat. Li Rojavayê Kurdistanê ev nexweşî çêbî, ev kuştin çêbîn, zulm û tehdayî û zordarî çêbî dîsa Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li hewara wa çû heta îro jî tişta dikeve ser milê wa dikin. Bi we em dixwazin sipasiya wa jî bikin. Em bi heyîna wa bi rastî serbilind in, dilxweş in, keyfxweş in. Û em dizanin ku Başûrê Kurdistanê, Herêma Başûrê Kurdistanê û Hikûmeta Kurdistanê û Serok Barzanî bi rastî li cîhanê hemiyê xwe yê Kurda ye. Serokê Kurda ye û Başûrê Kurdistanê jî hêlîna Kurda ye. Xwedî derketina Rojavayê Kurdistanê kekê Fethullah. Belê. Yanî di asta navxweyî de bêguman ew wekî te kerem kiriye û hesta neteweyî berfereh weke pêleke neteweyî ya ku dirust kirî, giringiya wê li ser pênaseya Kurd di asta cîhanî de çi ye ev yek? Li wê derê de tu zanî mamoste esas Kurda nîşanî dinyayê, cîhanê hemiyê da ku Kurd sînora nas nakin. Wextê mesele bibe Kurd, mesele bibe Kurdistan, mesele bibe mafê Kurda, Kurd sînora nas nakin, dewleta nas nakin, dijmina, dagirkera nas nakin. Dilê wa yek e. Dilê wa yek e û bi wê esas tekoşîna herî berçav û bandorê li ser doza Kurdî bikitin jî yekitiya Kurdan e. Me li wê derê de dît Li vê li mesela Rojavayê Kurdistanê de dîplomasî gelek girîng e. Dîplomasî yanî li gorî min çeka herî dijwar, herî bandorê li ser mesela Kurd, doza Kurd bike dîplomasî ye. Eger Kurd bikarin dîplomasiyê baş bi kar bînin, danûstandinên li gel dewletên cîhanê bikin, Ez di wê baweriyê de me bi Ronahiya dîplomasiya me? Zêde zêde ye. Belê. Zêde zêde ye. Yanî taybet em dikarin bêjin medya kurdî, Kurdistan 24 taybet û medya kurdî dengê kurda, dengê kurdên Rojavayê Kurdistanê, êşa wa, birîna wa gihand hemî cîhanê. Yanî ew li wê derê ew komkujiyê hatîn kirin, ew mezlûm û mesûm û zarokên hatîn kuştin. Eger ne bi medya kurdî biya, Ez di wê baweriyê de me ku wê nebigiha cîhanê û îro vê gavê ev şer jî nedisekinî. Ê ew jî erkê me ye kekê Fethullah bêguman. Em spasiya we dikin, em bi we serbilind in, em bi we gelek keyfxweş in û di karê we de jî serkeftinê dixwazin, bi dil û can em li gel we ne û ez dixwazim evê jî bibêjim mamoste, beriya her tiştî lazim e Kurd bizane çi dixwaze. Yanî wextê ev mesele, ev mijara Rojava qewimî, gelek Kurda min temaşeyî rewşa Kurda kir, sûc dikirin yê Emerîka. Çima Emerîka em hêlan nizanim, çima filan dewletê em hêlan, çima alîkarî ne. Beriya her tiştî lazim e em bizanin em çi dixwazin. Wextê em biçin cem dixtorekî, hekîmekî, bijîşkekî, eger ez birîna xwe jê re nebêjim wê çawa min derman bike. Ji bo wê lazim e Kurd li daxwazên xwe de zelal bin kî ez di wê baweriyê de me neteweya Kurd daxwaza xwe de zelal e li Bakur bipirse, li Başûr, li Rojhilat, li Rojava, li Kurdistana Sor, li Kurdên diyaspora bipirse dewletbînê dixwazin. Yanê statuyê ji bo xwe dixwazin. Vê derê de esas siyaseta Kurda yê ku Kurda rêve dibi li ser navê Kurda siyasetê dikin lazim e ew zelal bin. Daxwaza neteweya Kurd û ew kesê ku Kurda rêve dibin daxwazên we lazim e ji hev bigrin. Ji bo vê lazim e em zelal bîn daxwazên xwe. Gelek spas dikim birêz Fethullah Elçî, birêvebirê Hezkurdê mêvanê me. Spas we dikim.